جیاواز لە هەرێمی کوردستان و بەروبوومی کشتتوکاڵی دەچینەوە بەغدا ئەبینین کە بەم دواییە یاخود لەم مانگەی دواییدا ئێستا دۆخەکە زۆر ناسەقامگیرە بەهۆی کە خۆپشاندانەکان بەردەوامەوە ئەم ڕۆژ نوێژی بە کۆمەڵی هەزاران کەس زیاتر ئەنجام درا ئەمە وای کردووە کە دۆخێکی ناسەقامگیر لە ڕووی سیاسی و کۆمەڵایەتیەوە دروست بێت و شارەزایانیش ئێستا مەترسی ئەوەیان هەیە کە لە ڕووی ئابووریشەوە دۆخەکە زۆر خراپتر بێت. لەسەر ئەم بابەتە ئێمە مێوانداری دکتۆر زەیا موحسینمان کردووە کە شارەزای سیاسی و ئابووریە لە بەغداوە ڕاستەوخۆ لەگەڵمە بێت. سڵاوت لێبێ دکتۆر، پێم بڵێ بەردەوامی خۆپیشاندانەکان ئەو دۆخەی کە ئێستا هەیە چ کاریگەریی لەسەر ئابووری ئێراق هەبێت؟ Belê bi navê Xwedê mezin û dilovan destpêkê de spasiya kanala we dikim li ser vê derfetê. Bi rastî rewşa aborî li Iraqê di rewşeke xerab de derbas dibe. Ez dikarim bêjim niha îro xwepêşandan berdewam in li Iraqê. Ku ev mehek zêdetir nêzîkî mehekê ye xwepêşandan berdewam in. Ev yek jî ez dikarim bêjim mijareke ne tenê ji girêdayî hilweşandina perleman e yan jî alozên siyasî ye. Ev girêdayî bi aboriyê jî yanî bi rastî liv û tevgera bazirganî li Iraqê gelekî lawaz e. Tex û çînên hejar li Iraqê dê bandoreke neyînî li wan were bi rastî. Ya yekem wê çawa be wê kar nebe wê kar taybet li taybet li kerta taybet û ev yek jî wê bandorê bike û wê bandorê li ser van tex û çînan bike. Wek em dibînin bazirganî bi kê ve girêdayî ye? Bazirganî vekişandin yan kişandina madeyên madeyên xwarinê yan madeyên bazirganî girêdayî xelkê ne yanî. Heger pere di destê welatiyan de yan tak de tune be wê ev yek wê wê teliv û tevger kêm bibe rastî. Ev yek jî bandorê li ser aboriya giştî ya Iraqê dike û bi hemû pêkhateyên xwe yanî ew aborî her her wiha bandorê li ser jiyana rojane ya xelkê jî bike ya tak bike ya malbatê bike heta civakê jî. بەڵێ جیا لەو مەترسیەی کە گەر لەسەر تاک بە تاکی عێراقیەکان هەبێت، بەڵام شارەزایان باس لەوە ئەکەن کە مەترسیەکانی دەرچوونی سەرمایە هەیە، سەرمایە لە عێراقەوە ببرێتە دەرەوە بەهۆی کە ئەو ئاڵۆزیانە بەردەوامە، ئەو سەرمایە چ زیانێک بە کەرتی ئابووری ئەگەیەنێت ئەگەر ببرێتە دەرەوە؟ Bera em bi hevdû re rast bin bi rastî ev mijar girêdayî weberhênanê ye bi rastî wextê em behsê weberhênanê dikin em ê li ser mijareke rawestin ku weberhênan li Iraqê tiştekî giring e û li pêşiya aloziyên siyasî jî lawaz dibe yanî di pêwîstiya weberhênanê li Iraqê aramî hebe, ewlekarî hebe lê berdewamiya xwepêşandanan û rewşa aloza Iraqê û tu weberhêner nikare ku weberhênanê bike bi rastî nikare pereyê xwe bixe nava bazirganiyê de. Yanî bawerî tune bi rastî. Baweriya wî bi aboriya Iraqê tune, baweriya wî bi aboriyê nîne. Divê divê ew ê ku ew ê ku daxwaza xwepêşandanan kir, ew ê ku niha xwepêşander in, divê wê yekê bizanin ku ev yek pirsgirêkeke mezin e bi rastî. Ev pirsgirêk niha rastî xelkê Iraqê hemû hatiye. Divê Hemû li ser mêzek mêzeke danûstandinan rûnên. Wek me dît Mistefa Kazimî daxwaz ji hemû aliyên siyasî kir ku li ser mêzekê rûnên û ev civîn jî hate kirin li Bexdayê bê ku Sedr amade bibe. Divê hemû alî tê de beşdar bin bi rastî. Baş e. Ev danûstandinên niştîmanî divê berdewam bin heta ku ev krîz nemîne. Her aliyek dibêje aliyê din tohmetbar dike yanî. Ev yek jî nabe bi rastî divê hemû alî, aliyên Iraqê li ser mêzekê, mêza danûstandinan rûnên û çareseriyên lojîk bibînin bi rastî ji bo ku niha rewş gelekî xerab e û bandorê li ser aboriya Iraqê dike. باشە بەڕێز تاوەکو ئێستا عێراق بێ بودجەیە، بودجەی نییە و سەرۆک وەزیرانیش هۆشداری دا لە سەر ئەو بابەتە. نەتایجەکانی نەبوونی بودجە لەسەر عێراق چییە بێ بەم جۆرە کە تا ئێستا نەیبێت؟ تەماشاکە یعنی پرسگرێکە مە نە تەنێ بودجەیە بودجەیە عێراق ڕاستە بودجە بەشێک ژ پرسگرێکا مەزن یعنی پرسگرێکا مەزن gelek ciha jî me behs kir ku li ser gelek kenalan me behs kir ku jimêryariyên dawî hebin yanî Heta ku ew ê çavdêr ew çavdêrên ku çavdêriya karê hikûmetê dike bizanin ku di destpêkê de çawa ku ew ew pereyên ku hatibûn terxankirin di sala derbasbûyî de kan çûne kuî de jimêryariyên dawî yanî ew ê dawîn divê divê ew yek bêne destnîşankirin heta ku bûdceya sala bê bê destnîşankirin destnîşankirin li ser wê bingeha ku niha berî niha min gotin niha em nabînin ku jimêryariya dawî nîne ew yek jî dihêle ku pirsgirêkeke sereke bibe ew jî gendelî wê derkeve û wê tohmetên li ser gendeliyê bêne eşkerekirin. Ev ji yek yekem ya duwem jî hûn dizanin ku gelek caran me behsa bûdceya sala 2022 kir. Me got wextê ku hikûmet hikûmeta Iraqê nikare biryarê li ser bûdceyê bide diviyabû ku em behsa hikûmeta Kazimî dikim diviyabû hikûmeta Mistefa Kazimî daxwazek ji bo serokatiya parleman şandiba Parlemanê Iraqê yan jî Dadgeha Federalî heta ku biryarek daba ji bo ku karîba bûdceya sala 2022 hatiba destnîşankirin. Niha hûn behsa vê biryarê dikin û behsa biryara Biryara ewlekariya xwarinê dikin lê na ya bûdce hatiba pesendkirin baştir bû ji biryara ewlekariya xwarinê ya ku Dadgeha Federalî pesend kir parleman pesend kir. باشە دکتۆر بۆ ساڵی 2023 بۆچوونی جیاواز لەسەر بودجە هەیە ڕای جیاواز هەیە لەسەر بودجە ئایا ئەکرێت کار بە یاسای کارگێڕی یەک لەسەر 12 بکرێت لە کاتێکا کە ئەم ساڵیش هێشتا بودجە نەبووە؟ Ez dixwazim demê bidime ku ez bêtir li ser bûdceya sala 2022 û bandora wê li ser bûdceya sala 2023 bikim. 2022 bûdceya du beş in. Beşê beşa yekem ya ewlekariya xwarinê yê ye ku 22 trilyon dînar e. Ya ya duwem jî ez dikarim bêjim tekez dike ku hikûmet hikûmet kar dike heger bûdce tune be divê bi ser sîstema yek ser 12 kar bike li ser xerciyên sala 2021ê niha hem her kuî de em ê herin sala 2023yan û ez dikarim bêjim di siyeka Siyeka dawî ya meha heştan û di dawiya meha sala 2022 de ne ez bawer nakim ku hikûmeta Mistefa Kazimî karînên wê şiyanên wê hene ku bikaribe bûdceya sala 2023 destnîşan bike. Vê yekê jî em ê çawa bikin? Em ê herin ku li ser xerciyên sala 2021ê û careke din veguhêzin ji bo sala 2022 ev yek jî bi rastî zirareke mezin zirareke mezin digihîne li ser kê li ser kerta hikûmî ez dikarim bêjim li ser çavdêriya civakî û li ser xerciyên weberhênanê ev yek hemû zirarê digihîne van kertên ku behs kirin. Nayê kirin ku sala 2021ê 27 milyar dolar ji bo xerciyên weberhênanê xerc kirine lê heta niha ji vê ji vî gujmê pere tenê 9. milyar dolar hatiye xerckirin. Ev yek jî dê wê hemû projeyên weberhênanê yê sala 2022 û sala 2023 hemû jî 23 bîne rawestandin. Ew jî ji bo ser ser pirsa hilbijartina hilbijartinên sala 2021ê ku me wê derbê jî me ji wan aliyên siyasî re got ku ev ya şaştiyeke mezin e. Me got wê çaxê divê hikûmet û encûmena nûneran ku biryarê li ser budceyê bide berî ku her hilbijartinan. Wê demê jî me got sala 2022 jî ev yek hate kirin em naxwazin sala 2023 jî ev yek bê kirin. Belê Doktor Zeya El Muhsin li Bexdawa wekû şarezayê siyasî û aborî legelman bûyî spas. اهلا اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا بكم.